Rêja pişikdarîkirinê li bazinê êk 54 sedê bû و rêja pişikdarîkirinê di bazinê du de 47 sedê bû ku bilindtirîn rêje pişikdarîkirinê di bazinê sê de rêja 58 sedê bû. Jimara wan kesê ku an bijîn parêzgeha Duhokê maf hebû pişikdar bin dengdana giştî de 778,140,000 dengder bûn و ew kesê ku dengê xwe day evrûke li parêzgeha Duhokê dengdana giştî de 408,887 hezar dengder bûn. Rêja pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê di van helbijartina de giştî 53 sedê bû. Hindekê jî pencemorî hebûn bes ne wî şeklê em bêjin ku mezin hemî pencemor nexwendin gelek pencemor hatibû nexwendin jî lê bi rastî wekî bo bide gotî dibît spêdê hindekê jî teknîkî me hebûn di amîra de. Bes beraber di parêzgehê dî dîsan me çi kêşe tu nebûn 13 amîre bi tenê bo me çend demjimêreka ji kar keftin we lîfrên mayên komîsyonê ew her 13 23 amîre hatine guhartin. Wekî Seyda Heyder diyar kirî pênc skalayê hatine tomarkirin lê ew skala ne ew in ku mirov bêjit em sindoqa sor bikin belkû hindek skalayê kêm in.